نرازیبون و کارvedانên dijî canjdestana keça Kurd jîna ya 22 salê li Rojhilat û Bakurê Kurdistanê berdewam in. Li parêzgeha Amediya Bakurê Kurdistanê endamên platforma jinan a Dicle Amedê bi armanca protestokirina kuştina Jîna Emînî daxuyenek dan û gotin dibe ku navê dewletan tê guhertin lê ew wê hişmendiya kuştina jinan nas dikin. û jinê ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatine kuştin jî hatin bibîrxistin. İran'da, Ermenistan'da, Suriye'de, Ukrayna'da, İran, Ermenistan, Suriye, Afganistan, Ukrayna, Pakistan, Irak, Kurdistan û Türkiye heme li hemû cîhanê li beramberî mafê jiyan û azadiya jinan êrîş hene û jin têne kuştin. Ev encama hişmendiya wan desthelatan e ku dijminatiya jinan dikin. Parlamentera HDP ya Mûşê Gülistan Kılıçkoçî jî beşdarî çalakiyê bû û amaje bûyekê da ku ol wek amûrekî tê bikaranîn û bi vê awayê kuştina jinan tê rewakirin. Her wiha polîtîkayên desthilata AKP yên derbarê jiyana civakî de jî rexne kir. sadece öldürülen kız kardeşimiz değil. Ne tenê li İran elvî welatê û li her çar aliyê cîhanê jin ji aliyê mêran û ji aliyê hişmendiya ku nijadperest, olperest û zayanperest e tên kuştin. Li vî welatê jî ji ber polîtîkayên AKP MHP rojane jin tên kuştin û dê têkoşîna me li beramber van kiryaran berdewam be. اینجا وارد ایوان میشن میان داخل اون گشت امنیت اخلاقی. Keça Kurd Jîna Emînî êvara sêşemê 13 îlona 2022 li Tehranê bi tohmeta xwenepêçanê hat desteserkirin û piştre bo navenda polîsan hatibû veguhestin. Herçi qesî rayedarên Îranê red kiribû jî lê bavê Jîna bo Rûdawê ragihandibû ku di dema veguhestinê de îşkence lê hatiye kirin. û Jîna an Mehsa Emînî ji ber vê îşkenceyê piştî nîvroya înê 16 îlona 2022 li nexweşxaneya Kesraya Tehranê canê xwe ji dest daye.